Eşîretên Erebî li bakurê bajêrê Mûsil nêzîkî 15,000 nav amade kirîne bo dirustkirina hêza Heşda Eşîretên Neynewa bo operasyona kontrolkirina Mûsil. Ew amadekariyan dikin ku digel hêzên Pêşmergeyo bi piştevaniya Hevpeymaniya Nêvdewletiya Dijî Daiş Mûsil kontrol bikin. احنا هاي القوة اللي نطالب بتشكيلها. Ew hêza ku me divê damezrînîn dê pişikdariyê di prosa rizgarkirina Mîsil û deverên dî de ket. Gel hêzên Pêşmergeyê û operasyonên Neynewa û Hevpeymana Nîvdewletî. Û ew hêz hemî ji kurên parêzgeha Neynewa pêk tê. حشد العشائر اللي احنا راح نشكلها هي من أبناء نينوى. Hikûmeta Iraqê rezamendî li ser damezrandina hêza Heşda Eşîretên Neynewa daye. Lê rêwşwênên pêwîst nehatîne kirin bo pirçekirin û meşiqdan û rêkxistina wan. هەرچەندە موافقە بەینوێکە هەڵبوو موافقەکە مەبدەئی هەڵبوو ku 15,000 kesa ku bêne tomarkirin û ev bêne meşq û rahîne nekirin ser ser vê hêzê ve hêza ku hozêt eşîret Ereba ew nava bînin. Herçende heta nûke ev xetwate yaş me ve gelek hêdî hêdî birêve çin. Mûsil duwem mezintirîn bajarê Iraqê ye. Li dehî Xizîrana sala 2014 keftiye bin destê çekdarên Daiş. Û ji sercemê 31 yekeyên kargerî li parêzgeha Neynewa, 18 ji wan li jêr destê çekdarên Daiş dane û 13 jî li jêr destê hêzên Pêşmergeyê ne. Bajarê Mûsil nêzîkî du sala ye li jêr destê çekdarên Daiş daye. Hêzên cuda û li bin navên cuda dihêne dirustkirin bo kontrolkirina wî bajêrî. Lê hêşta kontrolkirin di qonaxa plan dananê daye û nebûye kiryar. Eyûp Nisrî Rûdaw, Bakurê Mûsil.